Carek de em spasî hemû hevala dikin, xwestima ew mêwanê ku cînarên me li rê dûr hatine, bi rastî meclisa me zor germtir kirin ve her bi cireyê em spasê hemû hevalê pêşmerge dikin ku vê cemê de hazir in ve daxwaza serketinê bi wan dikin. Zêdetir me erzek çinine zor spas û teşekkür. Di edebiyata îngilîsî de gotinek e, dibêjin aya tu dikarî tişkî çêkî ji çileyê? Cewaba wê belê ye. Zor kêm kes hene civakê de ku dikarê ev karan bikin ve berhemê lê vegirin. Bi bêguman kak Eliyê çine. Xasiyeteke wî jî hebû, organîzatorekî gelek baş bû. Ev tiştên wî yên pozîtîf ji xwe di demekî kurt de rê li ber wî vekir. Wextê em diçûne nav gunda digeriyan bo teblîxatên partiyê, heta mala zehmetkêşekî heba nediçû cihê dinê, dixwast hem piyale wextê bi. Pêşmergeyekî sade nebû. Rast e wek hemû kes li dereceyê sadeyê endametî û pêşmergayetî hîzbe û destî pê kir, belam zor zû têgehîşt. Çunku îmam bû. Sê sal berî niha ew ders ji me re dibûn bû. Serokatiyek teşkîlatê bi xwe ne tilgirt dida hevalekî xwe yê dî yanî hind mirovekî sade û dilnizm bû. Şiya ku gelek hevalê Kurd dora xwe bicivîne. Karî ku derd û nerhetiyê miletê Kurd bi wan ron ke. Însanke siyasî bû, ronakbîr bû û têr û tijî. Salên kurt da jî evî xizmeteke mezin bo şerê bo xelkê xwe kir, bo neteweyê xwe kir. Ji ber ku baweriya ku ewî heyî her maye. Xeta ku ewî dimeşandî her dirêjî heye û hêviyê ku gel jê heyî niha jî li ser cihê xwe ne. Nerm û bi sebir bû, ajîtatorekî xurt bû. Sala 1336 li gundê Pîrancixê hate dinyayê. Piştî midekê hatine Huweslê û xwendina xwe ya seretayî wê derê derbas kir. Piştî hingê çû bajêrê Urmiyê ve dîploma xwe li bajêrê Urmiyê vegirt. Piştî hingê bona çûna zanîngehê şirketî konkorê kir û Tebrîzê li Danişgeha Tebrîzê bo pişta ilmî îctimaî qebûl bû. Elî arzuya wê ew ku hiqûqê siyasî bixwîne, careke di şirket konkorê kir û bo zanîngeha Têhranê qebûl bû. Elî çar sala pişta hiqûqê siyasî wê derê domand ve çûn Şorişa seraserî ya xelkê Îranê dest pê kir. Elî jî zivirîna miletê xwe û wek hemû Kurdê din e şorişgêr hate nav refa Hizba Demokrata Kurdistana Îranê. Şehîd Elî çû bo Têhranê. Wê derê ku ez bo dîtina wî çûbûm, min dît ku çi xebatekî dike û çi xwebihorînekê, çi bi netirsiyekê dişê derdê miletê xwe. Elî di destbota destpêka xebata xwe ya hizbayetî de li gundê Huwestê dest bi çêkirina kitabxaneyekê kir ku bişêt zarûyê dersnexwand yê nexwandî bixwînin û û kesê agahiyê zêde ser ser rewşa dinyayê û welat bizanin. Şehîd Elî dest bi xebata çêkirina endam û endamgirtin û şanê hizbî kirin. Şehîd Elî wê demê de ku şah çûbû û rejîma Cumhuriya Îslamî hatibû, axa dest kiribû gundî di derêxistin. Elî şiya bi dizî ve sazmanekî pir baş gel wan xelka pêk bînî û ku berxwe bidin, miqawemetê bikin, pişta heqê xwe rawestin û bi vê bi vê yekê xelkê curetek dît, şiyan xwe biparêzin, difayê xwe bikin. Her wisa şehîd me got, însanekî sosyal bû. Gelek danûstandin li gel çîna feqîr hebû ku vê rêyê de şiya gelek xelkê bi dora Hizba Demokrat bicivîne û gelek pêşmerge pêşmerge û endama bo hizbê çêke. Elî însanke sadiq. Însanke rastgo, însanke netirs. Lê mixabin dijminê wî jî zaf bûn. Rejîma kevneperest e. Cumhuriya Îslamî gelek car hewl dabû ku li Kurdistanê li rêya lêkirina radyoa, bomba wan tişta Elî nabûbe. Lê bi xweşî we nekarîbû. Ema mixabin li bajêrê Qonyayê bi hevkariya hindike casûsê xwe karîn Elî şehîd kin. Wî de mala min mala min mala min mala bavê min mala mêrane hawa weyle. Der mala min mala bavê min mala mêrane û konê mala bavê min re bina Xwedê konê mala pêlewana newayê. Der çawa bi destê bavê lalo girtin xistin kelepçê berê wî dane hebisxana bajarê Qersê digot harê Kurdo.